Nexwe veşêre nazdar ser sûnda evînê. Tu gelek şîrînî canê rengê te zêrînê. Rûyê te sorgulê ve kenara deştê. Gotina te şekir devê te hingivînê. Rojên min bûn dûr û dirêj bo te evîna min. Dilê min dike fîxan çareser bike nazika min. Evîna min biçavên xezalan tu bûka şevê. Çavê min bûn lêhî tu were wan aş bike. از نبیانی من nazdar لاوکی گندانم. از حس کریتم باور بکه از نظالمم. çavê min wastiyane işte bêgumanım. Bînê min gelek kurin tu were derman bike. Gotina sorda mıyma? Kamam tu menalekler.